Silav ji Parlemana Federal a Almanyayê li Berlînê. Ez Meydost im û îro di hevpeyvîneke taybet de li gel Lemya Qedûr, nivîskar, zanayeke îslamî û her wiha endama Parlemana Almanyayê a Partiya Keskan em ê derbarê mijara dersînorkirinên Sûriyan ji Almanyayê, serdana wê a Sûrî û her wiha avakirina Sûriyeke nû biaxivin. Guten Tag Frau Qedûr. Roj baş birêz Xatû Qedûr. Almanya niha bi awayekî çalak hewl dide karkerên pispor ji welatên din werbigire, lê di heman demê de deportkirina Sûriyan ku li vir dijîn û dixebitin tê gotûbêjkirin. Hûn vê yekê red dikin. Lê çend endamên din yê Parlamentoya Almanyayê bi vê helwesta we re ne û hûn bi awayekî konkret çi dikin da ku hûn nîşan bidin ku Sûriyî ji bo aboriya Almanyayê destkeftek in? Indem wir das immer wieder deutlich machen in unserer politischen Kommunikation. Also das ist ja. Bi eşkerekirina vê yekê di danûstandinên xwe yên siyasî de ango di fraksiyona Partiya Keskan de ne tenê ez im ku her tim amaje bi wê yekê dikim ku li vî welatî pêwîstiya me bi hemû karker û pisporan heye. Ferq nake Sûrî bin yan na. Lê eger em ji nêz ve li Sûriyan binêrin ew beşeke giring a karmendan pêk tînin, bi taybetî di sektora tenduristiyê de. Çi bijîşk bin yan jî di warê lênêrînê de, lênêrîna tenduristiyê ya Almanî ji girêdayî Sûriyan e. Lewma ev daxwaz dibe ku di destpêkê de ji bo hinekan xurt xuya bike. Dibêjin eger em ji Sûriyan xilas bibin, dibe ku tawankarî kêm bibe û em ê li vir aştiyê zêdetir bibînin. Ez texmîn dikim ku ev ramanên wan in. Lê bêguman ev pûç e. Ji ber ku her kesê ku bawer dike ku ew ê bi vî awayî bigihîjin aştiyê, divê pêşî bibîne ku eger Sûrî biçin, dê aboriya Almanyayê gelekî lawaz bibe. Di vî warî de ev daxuyanî ne tenê şaş e. Ez dikarim bibêjim ku piraniya fraksiyona min jî heman nêrînê parve dike û ew li her derê hûn jî vê yekê ji serokên fraksiyon û serokên partiya me dibihîzin û em her tim tekez dikin ku ev nîqaş bêwate ye. Me herî dawî di nîqaşa li ser dîmena bajêr û dersînorkirina bi wan Sûriya de ev yek bihîst û ez bawer nakim ku ev cara dawî be. Hûn dizanin, em bi gelemperî dengên wiha ji AFD'yê dibihîzin û tiştek êdî mirov nema şaş dike. Lê dema ku rawêjkarê Almanyayê tiştekî wiha bibêje, giraniya wê cuda ye û ev pirsgirêka min e. Ez dixwazim çawa ji aliyê siyasî ve daxwazên wisa binirxînim. Ev yek her tim ji aliyê rastgirên tund ve tê gotin. Lê belê rastiye ku ev nêrîn êdî gihiştiye navenda civakê û ji aliyê rawêjkarê federal ve tê gotin, divê bibe sedema nerazîbûnê. Beim Bundeskanzler persönlich angekommen ist, das muss einen doch zu einem Widerspruch führen. Pêşwaziya fermî ya li Ehmed Şera li Berlînê rastî rexneyên tund hat. Gelek kes dibêjin divê Almanya pêşwaziya kesekî ku berê di lîsteya terorê de bû neke. Hûn li ser vê serdanê û li ser rexneyên li ser wê çi difikirin? Die Einladung und die Kritik daran. Ich teile die Kritik zum Teil, zum Teil. Ez wê rexneyê bi kêmanî beşek jê parve dikim ku mirov bi goman an hişyar be. Ez bawer im ku ev guncaw e ku mirov bi kêmanî hişyar be û li hember vê kesayetiyê Ehmed El Şera bi goman bimîne. Lê di heman demê de divê were qebûlkirin ku piraniya gelê Sûriyê gelekî kêfxweş e ku bi kêmanî ji Esed xilas bûye, bi Ehmed El Şera re wek serokê demikî. Û ez bawer im ku divêt em vê yekê bi rengekî hevseng bibînin. Ji aliyekî ve bêguman divê em rexneyê fêm bikin û em bi xwe jî hişyar bin. Lê di heman demê de em fêm bikin ku Sûriye niha pêdivî bi îstiqrarê heye. Ez naxwazim bêjim bi çi buhayî dibe bila bibe. Wisa pir dûr diçe û ez bi xwe Alman Sûrî me. Gelek mirovên min hîn jî li Sûriyê hene û ez her sal li wir bûm. Pirsgirêka min a mezin bi îslamîstan re heye. Di heman demê de eger kesek bi awayekî bawerbar hewl bide bêje min xwe ji vê yekê dûrxistiye, divê ew vê yekê îzbat bike. Ango kiryar û tevgerên wî divê vê yekê îzbat bikin. Heta rexnegirên El Şera ku ez li Sûriyê jî bi wan re axivîme, ji min re dibêjin em şansekê didin wî û em ê bibînin. Em şansekê didin wî. Hêviya me heye ku ev tişt serkeftî be. Em ê hişyar bimînin. Lê belê divê ew şansê werbigire. Bi rastî ez bi xwe jî li ser wê baweriyê me ku divê bi kêmanî şansek jê re were dayîn, lê ew ê li gorî kiryarên wî were pîvandin. Dass man ihm zumindest die Chance geben sollte, aber man wird ihm an seine Taten messen.